Ez weke Kurdeke Rojava me ez hatime vê derê. Em piştevaniya Serok Mesûd Barzanî dikin, em dengê xwe digihêne Amerîka û dewleta bila vî şerî bisekinênin. Pêşmerge li pêşmerge di wecihê Erhabê, DAIŞ de sekinîn. Pêşmerge di wecihê Veqasa de sekinîn. Ber dewleta sax de dikin. Bes e bila Amerîka vê şerî bisekinênê. Bila Kurdan me ti guneh nekiriye, me Kurdistanê ti guneh nekiriye, bila heqê me jî bidine. Em beşdarî vê xwepêşandê bûne, piştgirî ji pêşmergeyê qehreman re. Ev pêşmergeyê qehreman Got, Zêdeyî sê sal e dijî vê DAIŞ'a terorîst sekinîne. Em dixwazin ev dewletê zirhêz piştgirîya ev pêşmergeyê qehreman bigirin. Ev pêşmergeyê qehreman got ji însaniyetê sax re disekinîn. Îro me hatine li vê Neteweya Yekbûyî li Hewlêrê ji bo em bernameyekê bi navê xelkê Rojavayê Kurdistanê bigihîne Neteweya Yekbûyî ku ji bo vê bêdengiya xwe derkevin li hemberî êrîşa ku Heşda Şîî li ser Herêma Kurdistanê dike û binpêkirina xaka Kurdistanê dike. Em hatine dengê xwe bigihîne cîhana azad li dinyayê ku piştgîriya cenabê serok û pêşmergê me yê qehreman dikin yê ku destana DAIŞ'ê hovana şikandin li cîhanê. Em gelek silava li Mesûdê Berzanî pêşmerga dikin. Em hewar dikine Xwedê û hemû dewleta, hemû dewleta li hewarana Kurda werê. Serê Mesûdê Berzanî bilind bê, Xwedê li hewarayê werê, Xwedê Tealayê banî arî me bikê, Xwedê Tealayê banî îşallah bi dest me ve bêne, em bi destî zalima nebin, em bi destî dijmina nebin. Em hewara xwe digihêne hemû dewleta ku li hewara Mesûdê Berzanî werê îşallah. Em hewar dikine Xwedê Pêxember û hewara min Xwedê Pêxember Mesûdê Berzanî bi ser bikevê, dijmin biqelihê. Û hewara xwe dihên me Xwedê Pêxember Mesûd Pêşmergê me hemû bi ser kevin, Kurd bi ser kevin. Bijî Kurdistan, bijî Serok Mesûdî Berzanî. Hewara min Xwedê Pêxember, cimî'ê Kurda bi ser kevê, xaîn bimrê, bimrê koledar, bimrê xaîn. Bi ser kevê Pêşmerge, bi ser kevê Mesûdê Berzanî. Dewletê Ewropî, em hewara xwe dihêne dewletê Ewropî, werê alîkariya Kurda bike. Kurd mane bê xweyî, Xuda liv bi cimiet bike, hewarîk hewara xwe digihên me Xudê pêxember, Mesûdê Berzanî bi ser bikeve, hewar dikime Rebbê banî, pêşmerge bi ser bikevîn, bijî Kurdistan, bijî Serok Mesûdê Berzanî. Ez dixwazim bêjim mujtema duwelî ev şerê ser Kurdistanê bisekinênin û besa ev şer. Hewlêr Hewlêr e, cihê piling û şêr e. Hewlêr Hewlêr e, cihê mêra û têr e. Serok li me zêr e, tu bavê Kurda yî, tu rengê çiya yî, welle tu hêja yî, tu zara û mela yî, em daîm te re ne. Hewlêr e, Hewlêr e, bijî Kurdistan, bijî Kurd û Kurdistan, bijî Pêşmerga, bijî Kurdê Rojava û Başûr û Bakur, tev de, em tev de Serok Mesûd re ne, bi can, bi xwîn em pê re ne, wella bi dev jê naberdin, zarokê me û zarokê zarokê me jî heta em heqê xwe nestên ji va hovê pîs.